مدیایên İsraîlî eşkere kirin ku Irtêşa İsraîlê hêzên xwe xistine Amedbaşiyê de li dijî egera pêkanîna êrişeke Îranî ji nav xaka Sûriyê. Malpera Zîrofor ya İsraîlî li ser zarê jêdereke ewlehî veguhest ku civîneke serbazî li İsraîlê hate encamdan û tê de hate diyarkirin ku li gorî agahiyên istixbaratên İsraîlê welatê Îranê xwe ji bo pêkanîna êrişekê li dijî İsraîlê diriya çekdarên Hezbollaha Lubnanî ve yên li Sûriyê belavkirîne amade dike. O got armanca Îranê ji vê êrişê leşkerî ye û ji ber vê yekên ha Artêşa İsraîlê li vû tevgerê dike û hêzên xwe xistine Amedbaşiyê de li dijî êrişa Îranê. Ji alî xwe ve rojnameya Haaretz diyar kir ku di dema dawiyê de hatiye diyarkirin ku welata Îranê xwe ji bo pêkanîna êrişekê li dijî İsraîlê amade dike wekû bersivekê li ser armanckirina bîngeha Tîfor li Sûriyê. Ji alî belavkirin şerkeriyên İsraîlî God encama wê êrişê de heft rawişkarên İsraîlî hatine kuştin. Hemanê rojnameyê de raporta xwe de amêje kiriye ku berpirsê sereke di ber plankirina vê proseyê de Feyleqil Quds ya bi ser pazdarê Îranê an Gulheresê Thewrîl Îranî bi serokatiya Jeneral Qasim Silêmanî ye. Rojnameyê da zanîn ku Îran bi vê êrişê dixwaze milmilaniya di navbera her du welatan de çareser bike bêyî rûdana şerekî li navçeyê. Hemanê rojnameyê got ku ji bo gengeşekirina dawîtirîn pêşhateyên taybet bi amedekirina proseyeke leşkerî li dijî İsraîlê gelek danûstandinê di navbera berpirsên Îranî yên pilebilind de hatin pêkanîn. û ji alî xwe ve Encûmena Ewlehiya İsraîlê civîneke encam da ku 4 demijmêran dirêj kir û tê de pêşhateyên Bakurê İsraîlê û rêkeftina otomiyê li gel Îranê guftûgû kirin. Lava Ebdo, Ark.